Guhdar nêca hûn ê parêznameya Serokê Gelê Kurd Abdullah Ocalan ya bi navê Parastina Gelekî ku ji Dadgeha Mafê Mirovan a Ewropayê re nivîsandibû guhdarî bikin. Du, Li ser çanda Kurdistanê polîtîkayên asîmîlasyonê yên bi darê zorê. Yek ji polîtîkayên civakî yên blokên îktidar û şer herî zêde serî lê dane polîtîka asîmîlasyonê ye. Bi gotineke giştî asîmîlasyon helandin û pişaftina çandê ye. Blokên îqtidarê û şer bi polîtîka asîmîlasyonê dixwazin komên ku di bin destê xwe de digirin ji qabîliyeta berxwedanê bixînin û ji bo vê yekê jî amûrên di destê wan de distînin. Di serî de li ser zimanê herêmî ku zîhniyetê îfade dike, zimanê serdest tê ferzkirin. Bi rêya zimanê fermî çand û zimanên herêmî têne baskokirin û nikarin di jiyanê de rol bilîzin. Çand û zimanê serdest weke zimanê xwendin, siyaset û aboriyê ji bo kesê bi kar bîne bi qezenc e. Kesê çand û zimanê bindest jî bi kar tîne wenda dike. Di nav vê dualîteyê de zehmet dibe zimanê herêmî xwe li dijî zimanê îqtidarê rabigire. Hela hela ev ziman nebibin ê nivîsê û zaravayê xwe yê sereke destnîşan nekiribin, wê dawiya van ziman û zaravayan tarî be. Asîmîlasyon ne tenê li ser ziman, her wiha li ser hemû saziyên civakî yên îqtidarê şekil dane wan tê meşandin. Dîn û netewê serdest di her astê de li gorî rastiya saziyê tê dawerivandin. Sazî heta di warê siyasî, civakî, aborî û heta zîhnî de bi awayekî fermî were naskirin û bi awayekî hiqûqî were parastin, Saziyên hindikayiyên din û yên têkçûyî xwe li gorî saziyên serdest an bi zorê yan jî bi dilê xwe li asîmîlasyonê diqewimin û di nav fermiyetê de cihê xwe digirin. Zordarî, aborî û berjewendiyên siyasî çiqas bikevin rojevê, helandin jî ew çend zû dibe. Li ser hebûna çanda Kurdistanê herî kêm bi qasî şer û terorê asîmîlasyona bi darê zorê roleke texrîbkar lîstiye. Em dikarin heman rêbaza dîrokî pêk bînin û biçin heta serdemên seretayî. Eger em bibêjin çand û zimanê Sumerî ziman û çanda herî mezin a asîmîlasyonê bû, divê weke gotineke nepixandî neyê dîtin. Em vê yekê ji nîzama hevok û peyvên wê fêm dikin. Berê zimanê Sumerî û li gorî rêzê Hûrî, Mîtanî, Ûrartû, Medî û Persî, piştre jî li gorî rêzê zimanê Babilî û Asûrî çavkaniyên wan Aramî ne û paşê jî Aramî di serdemên seretayî de li Rojhilata Navîn zimanên asîmîlasyoneke mezin bûn. Mirov dikare vê rastiyê di kîtabeyên Hîtît, Ûrartû, Mîtanî, Med û Persan de bibîne. Mîna îngilîziya îro zimanê aramî jî weke înteretnîsîte ya wê demê zimanê hevpar ê ji hevdufêmkirinê bû. Nexasim arîstokrasî û burokrasiya dewletê yek ji zimanekî zêde bi kar tîne zimanê aramî ye. Zimanê herêmî tevî zimanê aramî tê bikaranîn. Mîna ku em îro jî dijîn, zimanê fermî yê îqtidarê di danûstendinên fermî yên dewletê de esas tê dîtin û di wê demê de aramî zimanê esas ye. Zimanên herêmî zêdetir di nava gel de ku kesên xwendin û nivîsandina wan nîne weke amûrekî ragihandina devkî bi kar tînin. Mirov vê rastiyê dikare di kîtabeyên Ûrartûyan de bibîne. Çawa ku piraniya rêvebirên welatên bindest bi zimanê îngilîzî û fransî dipeyivin. Di kîtabeyên persan de cihê aramî eşkere ye. Di wê demê de li hemû Rojhilata Navîn hem zimanê dîplomasiyê hem jî zimanê bazirganiyê ye. Di hemû belgeyên pêwendîdar de tê dîtin ku asîmîlasyon di mîmariyê, rêvebiriya dewletê, wêjeyê û hiqûqê de roleke mezin lîstiye. Heta tê texmînkirin ku Îsa jî bi aramî zanîbûye. Zimanê suryanî ku şêweyekî netewî yê aramî ye amûrekî din ê asîmîlasyonê ye. Zimanê îbranî hînê di qadeke bi sînor de bi bandor e lê helenîzm ji ber ku di rewşa dijber de belav dibe zimanê helenîzmê li Rojhilata Navîn bi tesîr e. Mîna îngilîzî û fransiya îro helenî û suryanî jî bi hev re di rikê de ne. Her du jî li Kurdistanê nemaze li bajaran ji bo bi tesîr bibin têdikoşin. Urfa ji bo vê yekê mînakekî xweser e. Aramî çandeke kûr e ku ermenî, suryanî, erebî, kurdî û herî dawî jî tirkî jiyaye. Lê belê di heman demê de rê li ber asîmîlasyoneke dijwar û kosmopolîtîzmeke zêde vedike. Mirov ji rewşa îro ya Urfayê vê rastiyê baş dikare fêm bike. Rola zimanê suryanî di çanda Kurdistanê de ji erebiya paşê li pêştir e. Mirov dikare bibêje weke zimanê rohnîbûnê rolîstiye. Ya esas ji ber ku suryanî li bajaran rûdinên ev encam derdikeve holê. Kurd weke xelkê komagene zimanê devkî yê koçerî û gundîtiyê zaravayên kurdî bi kar tînin. Çavkaniyên wan ê nivîskî bi sînor in. Lê nayê wê maneyê ku hîç nînin. Nemaze li paytexta Mîtaniyan Waşûkaniyê li ser sînorê îro yê Sûriye-Tirkiyê bajarê Serê Kaniyê û Amûdê. Gelek belgeyên nivîskî nîşan didin beriya zayînê di salên 1500 î de proto-kurdî weke zimanê nivîsê hatiye bikaranîn. Li Kurdistanê beriya zayînê di salên 300, 250 de di dema qraliyetên Helen de hebûna xelkê bi koka xwe Helen û nemaze giraniya wan a li bajaran nîşan dide ku zimanê Helenî demeke dirêj hatiye bikaranîn. Mîna rola zimanekî mitîngeriyê rol dilîze. Fena di roja me ya îro de bajarên Kurdistanê bi çand û zimanê biyanî dijîn û xelkê li derveyî bajaran jî bi çand û zimanê xwe yê herêmî dijîn. Bi îslamiyetê re zimanê derdikeve pêş zimanê erebî ye. Erebî ku berê zimanê bedewiyan bû, bi bajarbûn û derketina îslamiyetê re li Rojhilata Navîn bû zimanê herî bi prestîj, zimanê zanist û wêjeyê. Erebî weke zimanê fermî yê îqtidar û şer serdestiyeke mezin bi dest xist. Li hemberî zimanê qels ên bi koka xwe Efrîkî li hemû bakurê Afrîka û heta başûrê Zagros Torosan serdest bû. Çand û zanist jî bi erebî tê kirin û tê jiyîn. Xwedî cihekî cihêwaz e. Yên zimanê erebî bi kar tînin dikarin di nav burokrasiyê de cih bigirin. Dikarin di nav çîna ilimdaran de cih bigire û ilim bike. Ji lewra erebî zimanê mezinbûn û berjewendiyan e. Girîngiya wê heta îro jî deyndarê van rastiyên madî ye. Piştî erebî rola farisî hînê bi sînor e. Ew jî nexasim bi desthilatdariya Selçûkiyan li Îranê bû zimanê fermî û belav bû. Kengî Selçûkî Anatolyayê zev dikin û dewleteke navenda wê Konya ava dikin jî zimanê fermî farisî ye. Mewlana berhema xwe ya bi navê Mesnewî bi farisî nivîsandiye. Zimanê tirkî jî weke zimanê kurdî wê demê xelkên li derveyî bajaran wek amûrê axaftina devkî û wêjeyê bikar tînin. Serdestiya erebî li Kurdistanê bi tesîr bûye. Nemaze tebeqeya mele seydayan zimanê erebî weke zimanê îbadetê dibînin û ev yek dibe sedema bandoreke dijwar. Her wiha xelkê li bajaran dilê xwe dibijînin şêwaza jiyana ereban. Em ji kinclixwekirinê şekil û şibût bigirin heta şecereya nifşan a xwe digihîne ereban dibe moda. Di çîroka her xanedaniyê de qulpeke erebî pir normal dibe. Serdestiya di warê perwerde, hîndekarî, moda, siyaset, dîplomasî, huner û zanistê de li ser zimanekî mîna farisî ku di warê dewletê de xwedî ezmûn bû jî bandor kir. Nîv bi nîv li dagirkeriya erebî diqewime. Hemû Rojhilata Navîn nav û leqebên erebî li xwe dikin. Ev serdestî heta pêşketina têgihîştina netew-dewletan û netewan bi awayekî dijwar dewam dike. Bi belavbûna sîstema kapîtalîst û şikilgirtina netew-dewlet re pêvajoya asîmîlasyona li ser çand û zimanê kurdî hînê dijwar dibe. Li zordestiya erebî û farisî ya tirkî jî zêde dibe. Di serdema seretayî û navîn de çand û zimanê kurdî yê di nava etnîsîteyê de hebûna xwe parast, bi derfetên teknîk û zanistê yên zêde bûn, sê çand û zimanên serdest weke çand û zimanên fermî bi bandora xwe zimanê kurdî baş pelixandin û helandin. Çand û zimanê kurdî ku di serdema navîn de jî gelek berhemên wêjeyî mîna Ehmedê Xanî, Mem û Zîn dan, di bin zexta siyasî de her ku çû teng bû. Kurdîtî weke çand û ziman xistin rewşeke bi guman. Kirin mijara guneh û gunehkariyê. Her ku çû kurdbûyîn krîmînalîze kirin. Bi pratîka herî dijwar a guneh û zindan a bûrjwaziyê re rû bi rû hat hiştin. Pirsgirêkên têkiliya xwe bi rastiya Kurd re hebûn di kategoriya gunehên xeter de hatin hesibandin. Her sê netew-dewlet jî, Tirk, Fars û netewa Ereb, ji çand û zimanê dewletê wêdetir, li ser hemû hebûna wê helandin, dûrkirin û kampanyayeke bi çand û zimanê serdest ve girêdan bi dijwarî hat meşandin. Perwerdehiya bi zimanê zikmakî kurdî jî tê de hemû dibistanên perwerdê lê hatin qedexekirin. Lê yên derfet û îmkanên wî yan jî wê hebûna dikarîbû li dibistanên netewê serdest modernîzm hîn bûbûya. Kurd û kurdîtî di her warî de li derveyî modernîzmê hat hiştin. Çapkirina pirtûkan, rojname û muzîkeke herî normal a kurdî weke kurdîtî hat hesibandin û di çarçoweya guneh de hat qebûlkirin. Lê wan bi xwe di zimanê xwe de netewparêziyeke Hîtler li dawiyê bihêlin dikirin. Ji teoriyên wan ên netewê herî mezin gav nedihat avêtin. Miletê Necîb navê ereban bû, tirkîtî rastiyeke bexteweriyê bû, faristî esilzadebûna herî mezin a dîrokê bû. Hisên netewparêziyê yên kapîtalîzmê hişyar kirin, bûn xwedî tesîreke narkotîkê ku hemû rewşên paşverû binixumîne. Lê sêyemîn pêngava mezin a globalbûyîna kapîtalîzmê, mezinbûna lokaltî weke nirxekî, pêşketina teknolojiyê, Qedexeyên li ser ziman bê mane kirin. Xebatên li derveyî welat kirin ku hinekî kurd û kurdîtî cîh bibînin û bi ser xwe ve werin. Bêguman di bingehê vê rastiyê de bandoreke diyarker a têkoşîna hemdem bû. Berxwedana demokratîk a netewî bi xwe re nasnameya kurd, ziman, çand û jixwepiştrastî anî. Li dijî zora şer îqtidarê ya asîmîlasyon afiran ji berxwedana xweparastinê ji nû ve derketina çand û zimanê netewî re pîriktî dikir. Belê, we parêznameya Ocalan ya bi navê Parastina Gelekî guhdarî kir heta beşeke din dem baş.